Dema bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopîn me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çilderkuşî xêratina me dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîro bi dema Ewropayê. Temaşevanê rêzdar, bi fikra min yektî di pirrengiyê de ne. Bi vî jiyan hê xaşik dibe û hê tijî dibe. Mêvanê min ê îro şêvakar e, wênekêş e û hilbet pirrengiya dinyayê û jiyanê ev bi tabloyê xwe ve helayê baş dikare şirû veke. Lê destpêkê de ez dixwazim bi kurtî nasiyava bidime jînanîgeriya mêvanê xwe Mîranê Okê. Mîranê Okê sala 1949 li gundê Qundesazê, niha ev gund bi riya teze tê navkirinê, nehiya Aparanê, Ermenîstanê ji dayik bûye. Xwendina xwe ya ewilin hema wî gundî de dest pê kiriye û pişt re Elegezê de nehiya Elegezê de berdewam kiriye. Piştî xilasbûna yanî tamkirina wê dibistanê sala 1967 tam dike û sala 1968 û hetanî sala 1970 eskerî de qulix dike. Qulix jî kiriye Mîranê Okê. Sala 1970 Koleja Hunerî de tê qebûlkirin, çar sala xwendina xwe berdewam dike û piştre jî di Înstîtûta Çand û Tiyatra Ermenîstanê ya Dewletê de berdewam dike. Piştî staja xwe êdî dest bi karê huneriyê dike. 1984 a Mîranê Okê derbasî Tilbîsê dibe û tiyatra Mêtêxê û Rûstavêlê de ev du tiyatrê gelek nav û deng in Gurcistanê de wira dest bi karê xwe dike. Mîranê Okê endamê Yektiya Şêwekarê Gurcistanê ye. Biborîne. Na Almanyayê rûdinê û endamê endamê mala Êzdên Oldenburgê ye. Bawer bikin eger hûn herine mala Êzdên Oldenburgê ev dîwarê wê malê temam bi tabloyê Mîranê Okê ve xemilandiye. Mîranê pîşenge pîşengê Mîranê Okê di Ermenîstanê, Moskvayê, Tilbîsê, Brûselê amade bûne. Gelek gelek bername jî dereqa wê hatine çêkirinê. Bi xwe xwe jî heta niha jî bi dil û can bi qeweteke hêz karê xwe berdewam dike. Warê em niha hêvî rêjê xwe bikin bira Mîranê Okê hunermendê me yê nav û deng bîne serê giranê. Birê Mîran tu bi xêr hatî bi ser çava ser sera hatî. Ez îro gelek kêfxweş im, ez îro gelek gelek kêfxweş im. Wekî ez te dibînim tu bûyî mêvanê bernama kevneşopî me. Em zû de hev nas dikin. Ez kar û barê gelek nas im. Tilbîsê de tu şevek, tu êvarînek derbas nebîye çaxê tu tevî nebî û yanî keda te jî wan tiştan jî gelek heye. Lê ez dixwazim wekî dîsa carekî bi xêr hatî warê em silavê bidine hev û piştre em dest bikin. Spasiya te dikim mamosta xwişka Leylan. Tu jî xwişkeke me hêjayê rast em zû dev rast dikin. Tu jî zevkar û caba bona milet dikî, bona Kurd Kurdistanê, bona milet temamî sej bona êzdîxana xwe. Bira Xwedê saetê bide te. Ez jî zev şa me îro ez hazir im berdema te de tu pakî pirsa bidî min de ser çava ser sera xwişka delal. Birê Mîran dîsa carekî dibêjim tu bi xêr hatî bi ser çava ser sera hatî. Kar û barê te tilbîsê we gelek pir nasim û gelek jî qîmetê didim lê ez dixwazim çarên niha Em vê hevpêvîna xwe bi zarotiya te dest pê bikin. Nema zarotiya de gundê Kurmanca de, gundê Êzdiya de derbas bûye. Te koka te ji wira hatiye. Yanî ev hezkirina te ber bi milet, ev hezkirina te çaxê te derbasî ser tabloyê xwe kiriye, te ser wênê xwe kiriye, ev her tişt ji gunda hatiye. Ez dixwazim tu. Û ji ku hatiye? Ev hezkirin ji ku hatiye? Û ez dixwazim tu dere xwe van tişta dest bikî. Kerema xwe, fermo. Kerema Xwedê te re be xwişka Leylê. Wala zev rast e. Divê axa meriva şîrin e. Gundiyên biçûktiya xwe gundîtiyê derbas kiriye, oda de derbas kiriye. Ez tiştek bêjim, eva zev tiştek ez gava çend sal pêş de jî ez çûme gunda, çûme Ermenistanê, çûme Corcê de. Ez şev nikarim xewam nedihat. Min got ez zû gere bigihîjime yêra xwe de Ermenistanê herim gundê Xwendesazê Riya Teze. Û min çav ewa diketin, çavan çiya diketin, deştê diketin. Wele histê min dihat. Min dixwast hema rûniştama û xwe ra serê teka ber xwe bigiriyama min ew derece dît. Kî derê ewa tiya me timam ginda derbas bûye xwişka Leyla. Ez xwişka Leyla ez niha xwe dibêjim navê kalkêm Elî Elî Fetî. Gunda bêjim zaf profesorê me temam ji radya Êrêwanê dihatin, temam dihatin, zû dest biçûk û dihatine cem kalkê min de. Emînê Evdalê Rahmetî, Haciyê Cendî, zaf qanatê Kurdo ji got heta hatiye cem kalkê min de. Çima, çima dihatin? Bila rame çiya be, wan be, kalkên be, heta niha gilê gawa oda me de rûspiyê gund tom dibûn, cahal jî tom dibûn me mezin oda kalkê me de. Erê ez kurapê Riza, Rizayê rahmetî kurapê em hema gawa êdî nêzkaya em ê biçûne eskerê em cem kalkê xwe re dizanin. Nediçûne malê xwe cihê bûn. Bavê min apêm kotê rahmetî her rahmetî jî cihê bûn hev du. Îja em digot ne em cem kalkê xwe pîrka xwe ne. Belê. Em bê rojek bê wana yolan çû. Îja ez wê odê de mezin bûme. Bi geliyê kalkê xwe îja te re hûr bêjim, zev ez ewa jî nakim. Kalkêm gawa hekiya digotin. Kalkêm gawa gelî digotin. Ew rojê gawa sa zivistana dorê tom dû şaxê 11 12 şaxê Rostemî Zal digotin. Tiştê poyên bona memzîn, kerr kulkê Silêmên, zev tişt poyên min disa gotin. Kîya tê bîra min de cimetê kêlekê digiriyan pê re. Dersa xaş digotin. Derbekî kekê Şekrê Rahmetî profesorê me doktor. Go evî jî zev kalkê min daye xeberdanê ewa kalkê min dibîsiye. Go Mîran maskê gava ewa me galeriya me vebû go Mîran go hate ewa me nêr got dibînim temam tiştê te tiştê gundîtiyê ye. Ez sewê karê dibêjim go nêrê zev bona go teriqa gund te lê kiriye. Merî ostakî ha Ne tiştekî payî got reme profesor akademîk kekê Şekro ve xalê Şekro. Got ez min gotiye apê Elî. Pey ew ê re min gotiye gelê ew e. Ewî çi hebû apê Elî ew xizîne timam xwe re bire binê erdê de. Birê Mîran biborîne te got çaxê ji radyo radyoyê dihatin dengê wî nenivîsîbû qe. Çawa lê kiribûn çi mamosta esker ji gundiyê me xwe mamosta esker nas dike ew jî dihate cem kalkê min de rind tê bîra me de esker te sala. Na na gotinê biborîne gotinê wî nivîsîbûn lê xaxa dengê kalkê te maye Ez radyo nenivîsî radyo Ermenistanê nenivîsî. Hatûne cem de xwişka Leylê cem lê kiribûn ez nizanim wadê ez bêjim Salê pey ya bêjim min dîploma gava qezinc kir, dîploma xwe da ser pênca min xilas kir. Radyo komîte gazî min kirin. Wî çaxê do Mahmûd go go birazî go tu neviyê Elî Fetî min go erê. Go heft yaziq me wî çaxê temam lê nedikir. Ewa giliyê wî heta niha goyê min dane. Ez nizanim xwişka Leylê êdî çi lê kirine. Lê ez temamî zanim heta niha ji bîra me dane. Dihatin cem lê dikirin temam dinivîsîn diçûn. Heft 11 xwî çaxê tiştê aha teknik ew tune bû. Hem jî biçûk bû me nizanbû. Birê Mîran tenê çîrok biborîne tenê çîrok digotin yanê edet bû zanibû yanê tiştê Xwişka Leyla ez niha bêjim te gilîk baş ew kir divê staris nî radist. Zev gilî bîra meroj diçin xwişka xwe bêjim. Gundê me sed mal bû gundê me de. Gundê me îja mala Şêxa tê de diman. Şêx Hemzê reme lê be, Şêx Hemzê jê re dixwin bavo. Ew Şêx Hemzê wî çaxî mîrek axale re anîbûn. Şêx timam ji mîrekê anîbûn gundê me de. Erê. Îja kalkê min Elî Fetî kêleka Şêx Hemzê rûdinişt weke şêxa û pîra kalkê min qeyr û beyt zanibû. Xwişka Leylê. Weke şêxa zêdetir zanibû. Ez rast bêjim jê re. Jê re digotin Kalkêm Elî ne tenê hekiya ne gilî zev cem Kalkêm dîrok hebûn, hekiyat hebûn, tiştê poymê, tiştê temam ew tê hebûn. Ew ek tine be Birê Mîran biborîne ez dixwazim bijme rêjê me bira me te evkê vêneyê kalkê xwe jî çêkirî ez dixwazim çaxê rêjê me bîne ser ekranê vêna kalkê te. Kerem ke kerem ke Leyla xwişkim. Îca tu bêje tu xeber de tu bêje. Erê xwişka Leylê kalkê min zev zane bû. Ez bêjim xwe ber jê re ji radyo komîtê temama digot hunermendê me şêwdarê me. Awa biborîne eva ev e kalkê te erê Eva kalkê eva kalkêm Elî bû. Hema çawa edî tisa bû. Asa çû rema Xwedê da. Kalkê min 87 saliya xwe da çû rema Xwedê da. Reme miriyê ve temamî ve. Reme lê be. Ama Birê Mîran te bi bîranîn lê kişandiye erê hanê şikil hebû. Xwişka Leylê tiştê gava min dest pê kir ez çûkum ez evî gilî jî bêjim em hevekî lez kevin çûktiya xwe da min ser isa diçûme odê derdiketim ez kurapê xwe kurapê min zef tiştê ew çêdikir Ewî ji wê ne çêdikir tiştê şûr, qeme, tiştê hêsa çêdikir lê min pez çêdikir, dûra şivan çêdikir, pê kaxaz se kaxaz ew dikir îja em diçûne gava dibistanê diçûne mektebê de. Dersdarê me ew ca ca dinêrî digot aha yekê wê tiştekî di mala apê Elî newî wî derê. Herê. Îja xwişka xwe rabêj me sat lê dikir lê dikir hiba min cem heba hevdeh ez mezin bûm çûme min ji kola navîn ji heleke zê xilas kir pey re ez bime esker çûme eskerî eskerî hatim paşê êdî min dîsa dest pê kir ez hatime hildanê pê întamê baş heta niha jî ez disa wî karî dikim ji ewa kalkê xwe dibêjim ew hekiyatê wî diketine bîra min de tiştê ne tenê hekiyat dîrok çi Poymê digot tiştê sa digot tiştê rastî jî ne hekiya digotin. Û ez din weke şex pîrekî ji qel û bey digotin kalkê min. Kalkê min zaf dihatin cem da şêvdara zaf tişt didan. A eskerê boyî zanê rahmetî kalkê min zaf esker jî zaf tişt cem lê kiriye ew kiriye xwedê bextê wî re. Gava esker dihate wê derê digot eskerê min kerem ke pêş dawarê pêş dawarê. Lê ew dikir kalkê min zaf însanekî Birê Mîran, Eysa çaxê hildê qe xesetê ji kalkê te xesetî û tiştek bal te heye anî na yanî bi xeset Wale heye. Heye. Kalkê me zaf hez dikir mêvan. Mêvanê xwe re zaf şad dibû. Yani hûn çend biran e erê biborne hûn hûn xaxa çend biran e na mal de yani kê hildabû xesetê kalkê te kê hildabû sahela nêzîkî xesetê kalkê te. Bi xwişka xwe re bêjim du kurê kalkê me hebûn. Bavê min rahmetî û apê min ê rahmetî. Apê min rahmetî ew jî xwandî bû zaf. Bavê min jî xwandî bû. Matematîkê wekî bêjim bavê min zaf qayîm bû matematîkê. Malê me tima matematîkê de qayîm bûn. Ez hevekî matematîka sist bûm. Min zimanê ermenî wana zaf îstoriyê wana hez dikir. Min na qasa peyewê ne li mala me timim matematîk bûn. Apê min ew xilas kir ya malhebûna gundîtiyê xilas kir înstîtût zanîngeh. Saet xweş. Temam jî malê me temam xwendî ba kek esker zanê temam malê me temam xwendê qura pê bawê min temam zanîngeh xilas kirine. Saet awa xweş. Baş e. Lê ji neviya ez dibêjim neviya xesetê kalkê kê hilde bû yanî bi hinekî te ve çi heye yanî. Neviya da reme Kurapê min ve em herê kurê bira Riza digot ew ji polîsa de mezin xewitî palpalkovnik çû rana xwedê nişkiya dilkê wî sekinî. Ez jî min ya huneriyê dest pê kir. Me her da jî ez rast bêjim me hewa kalkê xwe dabû ba min rahmetî digot hema tu pîş kalkê xwe çûyî. Ez bêjim yekê ra mêvanek ba da tiştek hewe diçûm pê dihesiyam her dikir min hat digot babo îro merîk hate îro min digot day yek hatiye wê derê çiqa gune ne nav gund digeriyam wî çaxê mirtiv hebûn hatê me. Min digot min tanî mal de min diya min nanê germ dida ew dikir. Hema digot pîş ewa kalkê xwe yî. Aha, yani kalkê te gelek mêvan hez bû erê? Zaf mêvan hez bû. Zaf xwişka Leyla nebêjim oda wî gawa dihatin digot filan kes ser peyê cemidiyet hebû pez şercê dikir. Pez şercê dikir, bex şercê dikir me bêjim ji walê çend derba rêya gundê me re rê diçû. Rêya ji Telbîsê dihat diçû derbasî Êrêvanê dibû. Belê belê rast e. Îja berê ber diket du mêtra cem e. Rên tê bîra me de cînar ne dikarû biçe mala cînêr de. Îja pê bêra dikolan. Ew dikirin dewar pes wana û adê zivistan êdî hebûna gundîtî ewa xwe debara xwe tom dikirin, kama xwe tom dikirin, xwişka Leyla ez dikarim çaxê evekî dewa min çi gund dîtiye, çi tiştê ber çavê xwe dîtiye. Erê kerema Xwedê te re îja gawa pêşiyê gawa du ceme jî diçûne zozana, zozanê ber Elegezê, Korblax, gundê me wana hema ber zozana don. Îja pezê xwe wana dibirin, ewtiya xwe digirtin, serxwe xwe digirtin, rûn, penîr bû ew dikirin bona zivistanê. Malhebûna xwe tire ew dikirin bona zivistanê da Septembêr, Oktemberê de êdî ceme ber diket. Ew 11 gundê êzdî cê berfê bû, ceme kişka zêdetir ber dihat. Ja ber dihat ne mêtrekî, du mêtra dihat, rê temam girtî bû. Ja manî sewa wê karê kalkin ja rê wî hebû pê sankeyê hespa diçûn dihatin. Erê nizam kurmancî çat ev bêjim ev kir ez got sanke sanke espa. Erê berê. Ser bûzê re derbas dibe. Erê îja bêjim herî deman ev deman bager bû mervê bixeniqe yani ortam ew axbar. Erê zivistana Ermenistanê zivistana Ermenistanê îla wê nehiya axbaranê gelek sert bû. Erê îja bavê min rahmetê jî apên kotûz emin kê diman tanîne malê da me her rast bêje rahmet çiya be. Ez anî te gilikî baş got manî sewê kadê. Gundiyê me timam jî mêvan hez bûn timam jî gundê bela duhêjin min xwest ez tiştekî bêjim hergê jî te heye bona belîtiyê jî bêjim. Erê tu zanî birê min hûn bibexşîne gelek gelek pêkenok hene dereqa ez zanim çaxê bela gelek gelek heyfin gelek başin yanê mêvan hezin jî lê ez nizanim gelek hinekî Behskirin, behskirin tê gotinê gelek pêkenok heye dereqa we. Yani nizanim çi Zev rast e. Zev rast e xwişka Leylan. Ya bela zanê belî ne. Divê ne bela ne belî. Wî çaxî belî mane yaliye bêjin Tirke yaliye ber Amedê Diyarbekirê wan yala temam gundê belî bûne. Zev zev belî hebûne. Ev bêjin Serhedê wê derê jî belî zev hebûne. Lê nîvê zev divê deşta Kêr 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 bêla kêr bêla wê derî niha ziyaretê êzdiya je navê wana biborîne ez rinday Yani navê gund biborîne mesela hinekî birê mîran hinekî em baş tê bigihîjin. Yani ev kî derê belî mane yani gund hebe û navê gund biye kêr bela erê? Na Kêr bêla ew erdê Kurdistanê, Iraqê, Kurdistana Iraqê wê derê belî zev mane. Belî zev wê derê mane. Îja wadê axele re salê 1800 da gawa wî çaxê împeratoriya ya Osmaniyê jî wadê hebûna. Wana mala kok axa digotin, mala axele re. Belê, belê, eva. Zaf ewê wan hebûne, temam axa bûne, tewan jî tev dewleta Tirka jî ewana zaf zêde bûne. Îja wan axiriya bona Zerîf Xatûnê kalkên digo axa bîram nayê golek wê derê kişa gol. Çîrokê zanin, evî çîrokê. Erê gola xûnê digotin. Awî çaxî ew Kurdê dijminê wekî Kurda bûn jî. Xwe ber ewê Musulmanê ne dûrî navê Kurdîtiyê me dibêje Kurdê me zaf camer baş ewana ne ne jî hin dijminê Kurda bûn jî ew Osmanî. Lê navê wan Kurd bû. Wana kokî dikine orta Êzdiya û Kurdê Musulman de. Nav hew dikine nav wan de. Îca şer dawî nav wan de. Berê axeler temam axê Musulmantiyê jî tewana çand û ta bira bûn. Digotin digotin eşîr bavê Digot eşîr bavê eşîrê wî çavê giliyê kalkin gawa digot ewa giliyê kalkin keve bîra min da xwişka Leylan ez rast dibêjim îja Kurdê me Musulman jî nivê zaf niha dibêjin divê camê ew nakokî dikirine orta wan da îja bira hebû wana bê menê digotin zarê xwe pêşa Kurdê Musulman da wana sune dikirin ew hebûn ew jî çavê xarina tev hevdu xarin ew temam Kalkêm Elî digot heta niha jî bîra min dane lê qisûrê ne na hene wekî ev Kurdê Musulmanî dijminê wan Kurdê me ne jî ya bêjim salê 2014 gawasa bûn ê pêca Kurd jî şehîd cangorî ketin zanê çarine serê Êzdiya Kurdê Êzdiya sa ji serê wan Kurda dikirin çiqasa pêşmerge ji wan nekuştinê de zev wan nekuştinê de xwişka Leyla Mehdî na ez tiştek polîtîkî navêjim ez Nakeme wê derecê da. Xwe ber Kurdê me jî zanê. Kurdê me Musulman xwe ber jî zanê. Erê birê min îja çira dereqa be Erê îja ez wê dereqê bêjim. Îja gava vekir we hatibû. Yaliyê awa reş derbas bûn waxê salê 1800 çenda da salê 1825 15 da êdî gawa nekevî dikeve orta mala kok axa wana da ew çaxî belî ji êdî êdî tewana dertên. Dertên tên yaliyê awa reş derbas dibin derbasî yaliyê Ermenistanê dibin. Ermenistan împera Ermenistanê wî çaxê ewana jî xwe ber Rûsa digirin. Êzdî me axayê me xwe ber dibêjin gere împeratora Rûs em ewana me xilas bikin. Rastî jî wa bû. Zev qayîm bû. Êdî wan salê axirê bîstê êdî gawa ew dikeve nav hikûmeta Rûs de revolûsya dikeve êdî Lenîn dertê wî çaxê. Tiştê hisa êdî ewana vedikişin ji erdê Tirkiyeyê Temam van ew temam dimîne Tirk wî çaxê Tirk şa dibin ew Kurdê Bisman şa dibin ew dijminê Kurdan ne jî şa dibin nav xwe de êdî miletê biçûk kisa dikujinin salê 14 15 êzdî ew Ermeniya tînin isa ciya êzdî me tînin fermanê radikin sewana ewana êdî wî çaxê de dertên lê ebêjin beliyê me belî Ew êla kêr bela wana ew çax tew axelera yalê ew de wana tên dikişin dertên tên. Awa biye xuşka Leyla. Belî belî yani qundesaz Belî pêşiyê pêşiyê tên nayne qundesazê xuşka xura tên tên yalê Sêwanê gola Sêwanê digotin. Tên wê derê kavar digotin nav Ermeniya. Ew ewê xwe wê derê çadirê xwe wê derê datînin hêdî hêdî Ew dibin derbigalî êla axbaranê tên. Baş axbaran wadê cangîr axa ew dê salê 18 de gaw şerê dibe. Erê. Ew wî çaxê tên wê derê ber pela çê Elegezê. Wî çaxê xwe ra êdî xaniya çê dikin ew gundê Qundesazê dibêjin pêş niha riya teze ye. Xaniya şên dikin ew temam sîpyanî ji gawa bêjim 15 salê gawa cangîr axa baş axbaranê gawa direve ji ewê tên ji Wê fermana flaga we radikin. Ew jî tên êla Elegezê berpala Elegezê be. Gundê gundê Elegezê nedigotin Elegez. Digotin Camûşan. Du Camûşan e. Camûşana mezin ya biçûk digotin. Yanzdeh gundê donzdeh gund erê. Awa hatiye navê bela îja nîviya nizan bû. Qewliya nezan nebûn. Digotin kêr bela. Ewa kêr bela hatine. Kêr bela ker ker bela. Yani biborîne dest ve kêr bela digotin ke yani tiştekî ne baş digotin. Tiştek ne baş digotin. Lê lê xuşka Leylan ez rast bêjim rastî mala Xwedê nîvê zav ez bêjim ewa Cangîr axa siyarê wî 500 siyarê da nîvê zav belî jî bûne zav belî hebûne. Niha qundesazê de qundesazê de Çi qas malê bela yani hemî bela belî Erê biborîne ez xuşka xwe rabêjim Qundesaz dibînî sê gundê bela heye. Beliya belî. Sê gundê beliya heye. Qundesaz riya teze. Quribxas û Çoman Germez. Çonga Erê Çoman Germez. Îja nawan da ebêjim gundê me da. Bereka me ra digon bereka mala Xwedê koto. Gundê me de binê çiqa berek hebine. Bereka Xwedê koto, bereka Kelê Wso, bereka Ferê Kuto, Korkitya, Pîwaza. Ew isa jî yaliyê Kurdistana me Iraqê, Sûriyeyê, Tirkiyeyê jî hebûn. Ew ew nava nav Kurdê Misilman de jî bereka zaf hene xwişka me. Gelek e. Birê mîra. Yani gelek gelek bîranînê baş yani te hêja gotin û gelek tiştê balkêş. Ez dixwazim pirsekî bidime te. Kalkê te, kalkê te remelê be. Yani gîşte wê rojê yani dît çaxê tu ser piya sekinî tu bû mirovekî hunermend û navû deng yani tabloyê te dîtine nedîtine yani fikra Çi digot dereqa van tiştan? Ewan tiştekî te baş kire bîra min xwişka Leylan. Wî çaxê kalkê min dît, ber çavê xwe dît kalkê min, ez kursa yekê bûm. Kursa yekê ez hat min, em dihatin de ew da Munîsê re em dihatine malê de kanî kulê me ew ê me bûn. Erê. Kalkê min ber Mala Şêx Hemzê, mala Kamlê Şêx, reme lê be. Ew mala kalkê min 20 metr ortaman de hebû. Carna de ber mala kalkê min tom dibûn, kulav datin min rûdiniştin. Carna jî heta niha jî ber mala Şêx jî ev bêjim kursî datanî ser kursiya rûdiniştin. Îja xwe ra giliyê berê digotin. Min jî ewa xwe da remetiyê Kurê Şêx Hemzê kekê Elî, navê wî jî Elî bû, navê kalkê min jî. Ceme Kolos te hêja dît yê kalkê min çav min çêkiriye. Kolos didane serê xwe da. Erê ewana de berê da êdî ez nizanim min ew gelî kalkê xwe nepirsî gerem wî çaxê bigota me çi xwe mezin ew kolos didane serê xwe da lê gunda şewin ew girê didan. Zam Mirzê Rahmetî wana ewana ew ê berê kincê berê ça yê Kurdê Êzdî hebûne yê Êzdîtiye hebûn. Erê xwe dikirin qayîşa kember girê didan. Heta na ji ber çavê min e û min ber çavê xwe jî dît û çend hew xwe spî qero ew jî ser çend salî bû min ber çavê xwe dît. Qero 110 salî bû êdî paşê mal dernediket em çûn me digot digot qero biye 110 salî da ja diçûn na dengê nedidî denga re nas dike kê ye kê nîne kê nîne. Yani ev bavê me nas kir. Me nas nedikirin ew nedikirin. Nîja xwişka xwe rabej ma derecê wa hebûn. Îja kalkê min gava dît min sûret ewana rûniştin min jî ewa xwe danî sûretê nabroske dikir pê qelemê. Pê qelemê gav çêkir nêrê tewata rahmetî ewa dayikê hat got got hela Elî binêre dayika tawet qelina wê dest da û ceme qelim kişandin ne baş e. Gerçi ceme tiştê hêsa yalî ev bijim Kafkasê tune ne na ev bijim êzdiyê me yalî dikişînin yalî Kurdistanê wana dikişînin lê ceme tiştê hêsa tune bû. Tenê pîreka yê zefî yaşê 70-80 salî bû. Ew jî yek du pîrkan perîşan qelina wê hat dirêj bû. Ya dew not mêranî bûn ewana. Îja Cilê berê mêranî bûn belê. Erê îja cilê wan bê jî xwişka Leylê piştek çêdikirin. Ew emenî çê emenî çêdikirin, xalîçe çêdikirin pê destê xwe, cure cure gore çêdikirin, gorê sa poskê wan bedev çêdikirin pê rîs, rîsê temiz sisa Cilê wana ça bûn, birê Mîran can bêje cilê wana ça bûn navê cilê wan ev her tişt biborîne ev her tişt hatiye endakirinê niha tune ne jî zanîn ya nema jî Te baş e, tiştê baş dikî bîra min da demerî divê em jî mezin dibin bîra me çe. Cem 11 gundê Êzdî dest mala Xwedê wekî 11 gundê Êzdî temam ew şalik didan şalik piştek jinê mezin kofiya wan kofî jî hebûn ca ew xorê xwe jî bê manî gulçankê xwe ber goyê xwe ra derdixistin. Bisk biskê xwe derdixistin. Bisk. A bisk bisk. Herê biskê xwe ber goyê xwe ra min ça pîrkam te Serê wan giradeyê bû, devê xwe jî carna gava derketin cem hevdu rûdinê çend niha bona wê nexwe ew didane laçik bûn berdeyê wana çêkirî pîrika ew pîrik bûn. Ew dayikê me yî kîjanî pîrkê me yî 70 80 salî bûn êdî 60 çend salî sa dikirin. Erê lê dayikê me xwişkê me yê cahal şalik didan me timam qeytan bû qeytana sor spî kes tiştê sa bûn. Ewana bê manî Ewa wan jî derpiyê spî bûn. Tamam dayikê me me ewa net gava em diçûn diçûne ser golê ew herî herî dişûştin. Herî dişûştin. Cil dibine serê pê awê dijan îja lê dixist em biçûk em çûne kêleka wan de. Ji me jî dayika ji me jî gava em êdî mezin bûn bûn 12 13 salî şerm dikirin wakî ber me. Heta guzekê nige wan jî bê menê nedihate xanê de zanî xwişka lekê. Êja wana herî dikuta diçûne geliyê kêleka gune digot çûne gelî da gelî ca ew ê xwe radixistin heriya xwe tiştê xwe radixistin wele xwişka Leyli Yani hev hezkirin birê mîdan qedir û hurmet jî hebû na hîngê hev hezkirin jî maqûl maqûltî hebû maqûltî maqûltî hebû ez niha bêjim bona dewatê me şayê me jî herkê tu pirsê bidî min de Ez ê cava te bidim. Îja xwişka xwe ra bêjim maqultî zaf hebû cem e. Ez bêjim yek dihat, mêvanek dihat. Ne tenê gundê me hesab e bêje mîran niha tenê bona payê gundê xwe de. Tu camûşana me ez Elegezê bigire, Cercerîsê bigirî, kîjan gundê Êzdiya bigirî yek ser yekê re bû. Wala Êzdiyê me zaf e xwişka Leyli de dibînî diayê me de ji tê gilîkirinê de gava ez kêleka kalkê xwe me zaf tiştê wî dikir. Dua dikir digot Xwedê tu bidî Heftê du milet dîsa paşê bidî mêrê êzdî da. Mêrê êzdî zev milet hizin, zev ew kirin. Ew nakokî ew nekine orta Sulmaniyê. Êzdiya da nota hev nota bira bûn ew ra timon. Digo eşîr birê eşîrê ye. Ya zev tişt bû. Kê zan bû ewa sala ewa 2014 da wê wa bibe. Kê zan bû dereca hat çiqasa xirawî çêdikin orta. Rast e. Kuşka Kerem ke bêje. Xwedê saetê bide te. Erê gelek gelek bîranînê xweş in tu dibêjî ez jî ez jî yanî te tirê derbas dibim bi vana we zanî erê Xwişka lego deqekî deqekî xeber te şekir bibirim. Xwişk dayika me Cemê meta Cemê dayika te. Ez gava dihatim, em dihatin ez ando birê te em zaf ev ji birê te ji merîkî hunermend e, wênekêş e. Îja em zaf me tev hevdu zaf hevtî kiriye paşê dikarim em bêjim odê ewa xwe televîzyon. Ribêjim digot Mîran digot laca min digot me tê derece digot law digot me ermenî çê dikir. Digot heta pîreke gava dewa qîzek diçûn dixwastin ne hebû ewê qîzê ermenî çê dikir ew dikir digot a qîzeke jîr e digot a qîzeke filan kes tu dewê dikarî Bûk bînî mala xwe da. Tiştê wa jî ez paşê dikarim bêjim tu kerem ke min xebera te şekir. Birê Mîran, na em hinekî derbasî ser vênê te bin yanî gelek gelek vêne lê ez çaxê niha dinêrim yanî merî bere bere ez dîsa dibêjim pirrengî dibe tê guhastinê lê vênê te yê berê ez çaxê dibînim her tişt bi Têma wî têma timam ya gundîtiyê ye. Ne ku tenê ya gundîtiyê ye. Ya edetan e, ya erfan e, dixwazî nîşakê ev ça tê kirinê, ev cilê me ça bûne, yanî kuçik ça tê danan, yanî her tişt bi bi wî têmê hatiye çêkirinê. Ez yek jî heye ez timê dibînim yanî gundan e texmîna min gunde ne pîrê jinê yanî sere ser rûniştine ev û peze wê gome yanî nizam çi ne pezin devar in û jorê xanî ye xanî jî deqdeqî ye ev ke yanî eva eva çi eyd bû hingê dihate derbas kirin gunda de te. Xwişka Leyla ew cem e Xidir Newî Xidir Eylas gotin gava rojê Xidir Newî Xidir Eylas me digirt îja wî çaxê xanî dineqişandin remetiyê bawan gava dihate diyam digot êdî sibe ew e gava kênara Gawa gunda xanî da, xanî giderî tendûr bûn. Gawa ew dikirin kênara ew digirt, tenî digirt, ne reş dibûn temam. Êja wadê Xidirnewî Xidir Eylaz digotin aha îro hespê Xidirnewî Xidir Eylazê wê bê îja deq dikirin pê ar ar da dikirine se pîne pê darekî ya mezin arkol digotin. Ev arkol pêşê digotin arkol pê tendûrê ev dixistin. Îja kê çi dar bû ew dikirin pîne girê didan serê wî darî ve bêmenî û ji ar dikirine ser deq dikirin. Ew sûret cem heye hundir de ne dikarim niha bînim eskî nîşa we kir darda kiriye. Baş em ê dirêj kin lê binê bira ez gelek gelek spasdar spasdariya xwe didime Temaşevanê me nema dixeydin divê lê em peyama sema çi dinivîsin tu çira naxwînî. Demaş bi normal bi normal temaşevanê rêzdar temaşevanê hêja normal ez çaxê mêvanê min yanî gotinê dibêjin yanî jî qisa dikin yanî ez naxwazim wana bidime sekinandinê nema gelek xweş dibêjin naxwazim nîvcî de bêlim. Nema jî min hîşte timê ez peyama hinekî dawî dixwînim, dawiya bernameyê dixwînim. Lê eger lazim e niha ez ê wan peyama bixwînim kê çi nivîsiye birê Mîran divekî pir jî hebin. Pişt re em ê dîsa dirêj kin bernama xwe. Bira rêjê me peyama bîne ser ekranê. Azad Doskî dinivîse êvar baş. Spas gelek êvara we jî baş. Reset Fîrat dinivîse veşan xweş. Spas gelek. Gelek gelek spas hûn me dişopînin. Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê dinê êvara we baş xwişka me delal. Gelek spas birayê hêja birê wezîr. Hêrîknas Kamîliv ne hûn dizanin eva hunermenda me ye yanî helbestvana me ye navdeng e veşan xweş dinivîse veşana we xweş be. Spas gelek. Dîsa Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê dinivîse bi xêr hatî mêvanê hêja Mîranê Okê. Xwedê xêrê bide te jî. Xwedê xêrê bide. Wezîr erê. Selamî Siyabrend Keren Topek dinivîse veşan xweş spas gelek wekî hûn me dişopînin. Facebook ûsê dinivîse silavên herî germ ji we re. Silavên me yê germ ji Germ ji we re spasiya wan dikim. Vîtalî Dûnayê dinivîse bêje apo Helbet te re dibêje spas gelek divê bêje apo saeta te xweş. Thomas Barzanî serokê mala Êzdiyên Fransayê dinivîse bi xêr hatiye dîsa bername me û silav û hirmet me re dişîne. Mehmet Çakmek eva temaşevanê me yî herdem timê timê me dişopîne saeta wî xweş her bijî gelek spas êvar baş bername we bi xêr be serketin ji bo we û xwişka Leylê boy mêvanê ware he xêr hatina veşan xweş silav û rê silavê me silav û rêzê me ew jî wara jî heye. Hejar Têlo dinivîse êvar baş êvar wa jî baş kek Hejar. Hêlas 246 dinivîse çi Kurdî yek çi kurdî ke xweş û zelal mirov pê kêfxweş dibe. Her bijîn. Kek Mîran ewa bo te dinivîsin gelek gelek spas. Şerkohê bindest dinivîse Bername xweş û geş be. Bername wa geş û xweş be. Spas gelek keko û erê Hêlas 246 gelek aktîv e îro. Hêlas ez nizanim kê ye lê bi kê jî hebe xêr hatiye û spas gelek. Destxweş Mîranê Okê ev rastiyek e. Yan bona wê dîroka me çax te digot helbet ev e. Hunermendê me yê nav û deng Derwêş Serhedî dinivîse her bijî kekê Mîran. Yanî gotinê te gelek gelek xweş din. Nivîskar Kemal Tolan jî Tolan jî me temaşe dike. Zanî kek êzdî naseke yanî çawa derbas dike û çi dinivîse baş zanin. Êvar baş silav ji bo pêşkêşwanê hêja wênekêşê êzdî êzdîxanê yê rêzdar û hezkiriyên wa bernama wa serkevtî be û hûn gelekî sax bin. Hûn jî sax û silamet bin kek Kemal Erîk kek Mîran jî spasiya xwe dide wa. Bavê Mehmet dinivîse xwişka Leylê ji bo çi em peyama rê dikin. Spas keko can bona xwendinê ez ê eseyî bixwînim yanî ziwanê dereng min ê eseyî bixwenda qasî min got çaxê min dixwest çaxê dawî yanî hinekî bînme ziman. Îşxan Dilxêrî dinivîse bênde canlî Tirkî nivîse û min biborînin ez Tirkî nizanim û nikarim bixwînim lê dîsa gelek spas gelek spas hûn tevî bername me bûne û temaşe dikin û dinivîsin. Xwişka Hêrîkinas dîsa dinivîse me du sala mektebe Elegezê xwendiye. Du sala mektebe Elegezê da xwendin. Xwişka Leyla ez xebera te ez çiqas zanim Xwişka Hêrîknas me te her du salekî du sala xandiye ew hin jî xinamiya mala kalkê min Rostemê Çolo ye. Xinamiya xalê min Mamîko xalê Mamîko jî dîrektorê îşkolê wê jî zanîngeh xilas Divekî niha divekî niha xwişka Hêrîknas divekî niha xwişka Hêrîknas binivîse yanî rast e hanî ne ez nizanim lê Erê nizanim bê qisûrê newîne hela ez rast dibêjim ya na Wakî rast nabêjim bira qisûra bi efû ke. Ez çimkî zanimê ji pîreka aftandîl aftandîl cê ewa raykomê mezin kartxarê dida xewetiye. Pîrek bi çiqa zanibû xwişka hêrîknas qîza kekê Kamil Kamil rê remetî çend xwişkûn yek ser yekê. Hêrîknazê jî Unîversîteta Êrêwanê xilas ke hergê ez şaş nebim. Min sa bîstiye lê zû da min lê ne. Belê. Baş, îdî helbet peyam tune nin, em niha dîsa bername xwe berdewam bikin. Birî dîsa dereqa însan dilxêrî dinivîse ez ji xelqê Amedê Amad Amûd Ferqîne Farqîne me êvar baş silav û rêz silav û rêzê me jî wara heye. Silavê me jî. Ferqîne yanî Ferqîne. Erê û Rast e. Ah we hêrîknas dinivîse xwişka hêrîknas dinivîse rast e bira. Yanî te çi got dereqa xwişka hêrîknas her tişt rast e. We dinivîse. Xwişka xwişka Leyla. Kalkên Rostemê Çolo ew zaf a temam zanê de ew xandî biye berê hatine Batimê jî ewa Batimê da meclîsa Batimê da bûne. Kalkê min heta wan sala jî pîrka min remetê jî wana Rûsî jî xeber dida. Kalkên çar pênc şeş sala ew çiqa gundê Êzdî heye ew tê ya serkariya temamê bîye. Kalkên Rostem ez bona wan xalê şalî temam xandî bûne her diyala bû. De baş e saeta wana xweş ez dibêjim ma hîngê gelek gelek yanî xandiye me yanî qedrê xandinê hebîye. Yani wana wana koka xwe jî xwe xwe kiriye. Wana bingeha xwe jî xwe kiriye. Lê qedrê xandin xandinê jî gelek zanibûn. Wana Qisûrê nebî. Normal e tiştekî. Birê Mîran, dîsa derexa ev tabloyê te derexa vêneyê te. Yani ez dinivîsim gelek gelek tu ça tu demek te demek te tenê têma wan yanî vêneyê te tenê Milet bû, êzdîtî bûn, erf edet bûn, ew bûn. Lê wan axiriya ez dibînim çaxê te hinekî cûrê cûrê xwe yanî cûrê yanî van kişandin hinekî guhastiye. Te îdî portrêta çê dikî. Îcar pirseke dinê ye. Pirsa Şengalê em bêlin ez hinekî dereng evî pirsî bidime te lê niha ay tu ça derbazî ser wan tişta bûyî çira te te tenê yanî te hatî Tilbîsê jî dîsa Tilbîsê de jî birê Mîran dîsa yanî têma têma tabloyê te ay ev bûn yanî gundîtî yanî milet jiyana milet jiyana gund yanî ev tişt bûn. Heta Tilbîsê jî. Yanî bi cûrê te eva xweş bû gelek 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 mirova xweş dihat nema eva te jiyana êzdîtî nîşan dikir, te jiyana milet nîşan dikir, te halê wan yanî bi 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 hostatîke bi firçeyê te ev tişt nîşan dikir, eşkere dikir. Ay tu dereqa wan tişta çi dikarî bêjî? Xwişka Leyla Cem zaf hebêjim îsan vira tê ji Almanyayê, ji Ewropayê tê nebêjim jurnalîstin yê îskûstavê Almanê wana tên dinêrin zaf kêfa wan hat. Giliyê te ser selefê rast e. Çi min Tilbîsê dikişand, çi Êrêvanê min dîploma xwe wî çaxê min gava da ser de ez wadê dîplomê zayşeyê dikî dîploma xwe didî ya huneriyê. Gere ese tu têmekî hildî wekî tu paşê dîploma xwe bikarî hildî. Zayşeyekî dîplome çi bêjim unîversîtetê dinê de cemê dinê de şene er îja xwişka xwe re bêjim min tansî ya bêjim min tansî hilda wekî bêjim ça balê hilda. Xebata dîplomî belê. Erê wî çaxê rêktirê me Zulüm Grigoryan Wan sala çû rema Xwedê rema dinê wî lê be. Zanî evî min re çi got? Go merî gava diçe gundê Êzdiya. Go dinêre, go mêrê nota Êzdiyê we a qelibîne ber tavê sûretê wan dinêrê te bêjî qelandî ser xwe ne go. Go tu wana dinêrî tiştekî go bona têma xwe weke go tiştekî reme dînê wî lê be. Go tu Reme dînê wî be rêke rêke baş nîşa te kiriye. Ez erê xwişka xwe re bêjim ez niha giliyê te bêjim tu te giliyekî baş got. Îja wî şaxî min dest pê kir têma xwe ji ew ê Zozan Zozan e diçûne Zozana da. Wî çaxî wana kîjan e du hewê Ermenî ji tem hatin. Wî çaxî wana kaxaz da wekî ev bêjim hezar rola caxe wekî vî newa dewletê ew kiriye mor kiriye daye em çûne wê derê da ez kuşka Leylê re bêjim wele wan dayika hergê saxin Xwedê bira sihet qewatê bide wan ew xort jî ew ê din e dayikê me yê pîr ez zanim niha nînin ez wisa qebûl kirim ew ê Ermenî hevalên heta niha jî digotin em bin çadira da sê roja man min sûretê wan dikişand min pez dikişandin heta kevir jî min dikişand çadir min Heye dikişand heye heye tabloyê te hay pişt te jî pişt te jî tê kewşê yanî vira huwa çiya ye. Wî tawisî melek ew mezin bû ew fonda rewanê da ya Ermeniya da nedane min da. Ew mizayşey kir erê ev zalatê fondê da ye maye ew wî çaxê hatiye Êrîvanê jî hat kişandin timama nêrî. A min sewê derê Grigor Xancan profesor ew ê lapî wadê nexwega digot ew ê serkarê dîploma timamî ew hat. Ez serê bavê xwe kim û wî tawisî melekî kim min se pênce em fakulteta me de em donzdeh merî bûn tenê Mîranê Okê se pênca min xilas kir ya dîploma xwe zayşay kir ando xwe berzanî serê bav tenê bi hewa Ermeniya se çara zayşay kir yê dinê ser siya yekê duda jî salek dane wan wekî hewek baş ew bikin wekî dîplomê bistînin zav ew kirin wana digot eferin got ewa êzdiya da Ew êzdiya hildan ew dîplom hildane cem xwe da. Îja ez wê dîplomê me hata te eveke biçûk, tabloke biçûk çêkiriye serê xwe de ez rojek dixwazim eveke wî çêkim. Ewa manî ser giliye te ez hatin Tilwîsê jî. Min tiştê ewa xwe tima bîra nekiribû. Niha vira Ewropa jî ez diçim bona 2014 de rast e min hevek tiştê saew çêkiriye tiştê zulmiyê ye çanîne serê wan newa da ne. Ew here heta Wê here hemû dewlet Ewropayê bigere, ez pêş da navê ji min re gilî heye jî wekî heta wê bişine Amerîkayê çend sûret bî. Ez navê dive nebe ji xwişka Leyla. Ez xwe ber payê xwe nadim Xwedê jorê heye. Erê îja çi bû vira portrêta wana a portrêtê min Merkelê çêkiriye yê prezident zam yê Martin Schulz çêkir me du saet wana dîtin. Îja vila ez dewam bime antamê temamiya ewa Ewropayê da lê lazim e hevekî tiştê wan nîşan kî. Portrêt wana hilda ser serê xwe qebûl kirin. Ana pêşanga mezin ez çêkim gere kim ya çi heye wekî poçer dibêje ne nivîsar bibêje ewa. Kê bibîne bije nivîsara Mîranê okey ye. Dîsa wan portrêta de jê ev dikim. Erê ew girê te rast e. Niha hevekî ez tenê xwişka Leylan ev bêjim niha Picasso çar çê dikir ev bêjim wan aqra abstraksiya digotin. Abstraksî tiştê esa erê her hunermendekî xwedê divê her gulekî bînek lê tê. Kê ça dikare lê gerê poçerka te hebe. Esa tu îro sûretê bibîn tu bijî ne ewa sûretê Mîranê okê ye. Gerekê dest nivîsara te hebe erê. Lê sûretekî di binêrê hene hunermendê me naxwazim zehmet hûr ew bikim carekî kopya dikin. Em bêjin gawa em çûne Lenîngrad wî San Peterburgê em çûn wî çaxê xwişka xwe ra bêjim sê mehan praktîkumê bûn. Ermîtaj, Ermîtaj te zanê te bihîstiye tu yeke hunermendê. Birê Mîran, birê tera, birê Mîran andoyê Çildergûşî helbet ev jî me temaşe dike û dinivîse hevalê min î hêja Mîranê bira bi dîtina te ez pir şa bûm te îro kêfa min xweş kir ji kerema xwe behsa jiyana xwe li Tilbîsê bike Tilbîsvanî benda Pîşenga te ye yanî te ne. Erê birê min hega min re dibêje ando. Ando nebêjim tiştekî îro birê te ye jî birê min e jî. Hunermendekî me yê hêja ye. Ew jî bona miletê xwe zaf kar xebat kiriye. Ando jî Akademiya Tilbîsê xilas kir. Ando zaf ewa hevalê me zaf a. Divê divê dereqa yanî karê xwe hinekî Tilbîsê bêje. Erê karê Tilbîsê xwişka Leylê bêje birê Ando me karê Tilbîsê me zaf pêşenge ve dikire. Çaxê Ando jî tev min bû. Em çend Anton Mîrzoyê rahmetî bû, Besê Cafarov rehme lê be û jê gobelin çê dikir û grafîkê wî hebûn. Rema şixa digore ve cê cinet ve isa Anton be isa Têmûrê Reşo Têmûrê Reşo niha ew ji Moskowê ye heykela çê dike xwedê me bêwîneke ew ji însanekî zef Andor çildergûşî me tev ev di biratî dikir. Ez rast dibêjim nebêjim birê te birê min. Temam yek kîjan em nêzîk bûn. Pîr Baylos Qelî Qelî Moskvê xilas kir û Sûrikî Înstîtût Moskvê xilas kir. Miraz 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 Lova Lova Utoyan bû ev jî hunermendê tiyatrê bû. Tiştê dekorasyon çêdikir zaf. Xwişka xwe bêjim zaf. Mirazê Dawudî Mirazê Dawudî. Erê Mirazê Dawudî rehme lê be. Xwişka Leylan zaf bîra min çûne zanê zaf ewê me hebûn. Lê ez Ando Anton rahmetî Têmûr rehme wan çiya be me zaf biratî hev ra dikir zanê xwişka Leylê. Ez bêjim bîstavka me salê 80 Keremê Anqosê rehme lê be cê wî cinet be. Ewî organîzasyon kir eweke qayim çêkir wî çaxê jorê yê Îtalya û jêrê dane me Êzdiya da. Bona pêşenga ew ê jî hatibû wî çaxî prezîdent prezîdentê prezîdentê Gurcistanê hatibû. Erê navê bîra axo na navê prezîdent bîra min çû. Ew yeko yeko dest kiriye destê me da sej derxistine. Albûmê me derketine televîzyonê zaf. Tev hêja min navê Ando hilda, navê Antonê Remetê hilda, navê Besê Jafar û em tam teve Moskvê ji me çêkir. Lê sala 1980 xwişka Leylê Ya lape galeriya qayim ne nake maskê jî zêdetir bû. Gişka zêdetir bû. Em hew çekir wadê wî çaxê Kurdistana Iraqê wadê Helepçe bû. Wî çaxê Helepçe bomba jehrî navîte ser Helepçe da. Ez wî çaxê pey re êdî me dest pê kir kompozîsyon xwe dereqa wê têmayî zew çêkiriye. Erê andoy bira ez silavê min ando re hene. Ez zav kêfxweş im vê rojê min ewa wî jî dît ew jî xelat kirin. Ez zav kêfxweş im ez pîroz dikim. Ya wî jî ya kurapê wî Bînbaşê axê bînbaşê axê Bînbaş hêja wî jî pîroz dikim ew jî şaş Ewa bînbaşê axê deqekî deqekî bînbaşê axê te re dinivîse Mîroyê bira wênekêşekî hêja ye. Xwezayê yanî tebiyetê tebiyeta milet divê kişandiye yanî tu xezayê dikişînî divê û gelek wênekêşekî hêja ye spas gelekek bînbaş. Ez jî spasiya xwe bînbaş re dikim ew jî hunermendekî me hêja ye ew jî artîstekî me hêja ye şaş pîlek me zafî hêja ye wele me rast bibêje. Birê birê Mîran helbet her Hunermendekî milet yanî gerekê gerekê kul û derdê kul û derdê milet ve bikele. Xasane. Eger nivîskar e gerekê yanê romana tiştekî binivîse eger tiştek yanê diqewime nava milet de. Eger helbestvan e gerekê helbesta dereqa wan tişta binivîse. Eger wênekêş e yanê gerekê tiştekî çêke. Ya niha ev kereseta Şengalê tu xwe xwe zanî eva ewka rojeke reş e. Bona milet hemiya ne ku tenê bona Êzidî bona timamiya milet rojeke reş e. Eva birîneke kûr e çaxê maye û wê bimîne jî gelek dirêj. Helbet tu jî kêleka wan tişta re derbas nebû. Te jî tabloyê xwe gelek yanî ev deme ev dema ev tişt qewimî yanî gelek me tu ser van tablo de te kar dikir û te dixwest ev êşa van Şengaliya ev kereseta qewimî ev derd û kulê wan wî miletî te anî ser yanî bi firça xwe bi hostatî te anî yanî ser tabloyê. Yanî derheqa van tişta çi? Û ez dixwazim bêjim çaxê te tiştekî çêdikî yanî yanî te dest pê dikî te dihunirî û dikişînî. Birê Mîran tu Tu derbas dibî bi vî ve bi rehê xwe ve tu wan tişta texmîn dikî yanî ser te hukm dike ev tişt yanê na yanî merî heye çaxê bi rehê xwe ve bi hevkê yanî dilîz dikeve nav wan tişta tiştê çaxê bêjim çaxê tu pirtûkekî dinivîsî tu tu corekî tu jî te tê derbas dibî bi vî rê ve hemû tişt yanî bal te ev ça bû? Xwişka Leyla bira Xwedê sihet qewatê bide te de û xêrxwaza timamê hemiya timamê milet timamê çiqa heye çi milet cê hebe merivê xêrxwaz xêrxwaz in xwişka xwe re bêjim sala 2014 gava ew ferman ew genosid çêbû ser miletê Êzdî Şengalê Gundê Koço gava ew kir min gava me dî te xwe ber jî zanbû tu xwe ber jî dimayî te navê milet temam miletê Êzdî miletê Kurdê Musulman jî camerê kîjanî wakî ew min za ber xwe derket diketin derdiketin vira ewa da erê helakiyata zev derdiketin îja wî çaxê xwişka Leylê çavê me hêsir girî bû mala Xwedê bihar dikî me nan nedixwar nan nedixwar min digot yaliyê Hunermenda yalê nivîskarê me bejim cem wan jî tiştê sa refleksê sa çê dibûn. Min nikaribû min got heta ez nêje min anî min eskîzek çê kir. Eskîzek bona gundê Koço bona dibistana gundê Koço da. Min çê kir min nihêrî nihêrî min curekê kir min girt qelişand. Ez qelişand ez hêrsa min nizabû çê bikira. Ez niha ber xwe dikem gelo min çira ev qelişand. Anî yeke dinê çê kir ew jî qelişand. Ez rast rastî mala Xwedê ye. Sekinî min got bi sene ez ê daynim se ew ê da se kitab min kitab danî û dest pê kir min û renge hev re xwe re şer kir. Min got ez çi edev dikim çavê wana çêkir nota haşa zanê çi me ne sabûn jî nota kafira nota sabûn heyfa sa jî min herek carek kir êdî min dest pê kir Min tabloyê xwe çêkir. Tablo çêkir çêkir min yeke mezin çêkir ew pê qelemê min çar meha kişand. Çar meha xwişka xwe re bêjim. Min ew tabloya xwe jî xilas kir. Niha mane borcdariya min maye bona wê fermanê. Çar tabloyê mezin jî ez çêdikim êdî ez derbazî ser ça te berê got ça ew kir êdî çand kultura me bêjim ya ça hiriyê ew dikin ça kama dikin berê êdî xwe ew gilî negot ez temamî bêjim tiştê gundîtiyê wê du sê saeta na çar saeta ji wê. Yani tu dîsa dixwazî paşê dîsa derbazî wan tişta bî yani. Ehlê dibînî na ser çoka xwe derbazî ser çoka xwe bî dîsa. Gava çatim Avropa hêja kekê ando got got hevek bona xwe tilvîsê bêje bona ewkiya me. Tilvîsê em rast em diçûne masterska Anton Mîrza rahmetî da. Ez hevek ji tev hevdê dikim dibêjim biborîne yaliyê huneriyê da dibêjim. Ez ando Keremê rahmetî cêwî cinete. Ew meqîm kêleka me bîye. Meqîm kêleka me bîye, hatiye mala me jî zav mala we bû, mala ando bû. Cêwî cinet ewî zav bona milet kir, ewî zav bona Kurd, Kurdistanê jî bona Êzdiya jî bona hemû tiştî însanekî zafî zane bû. Cêwî cinet. Îja xwişka xwe re bêj me hemû derecê niha bona ez bêjim 2014 da. Me ew kir min zaf têma bona wê le kir. Sala 2017 Nadia Murad hate ew tesmî ew kirin. Min tabloke mezin çêkiribû. Ji eyla wan dayika wê bû çend bira û min çêkiribû ça keçê me. Dest dikeve destê Daeş da gava çar divê nav kir. Îro suretê Nadia Murad jî ew jî tiştek refleksek esa min çêkirin wekî kompozîsyon bê xanê ça digrî ça ew e ça kiriye. Îja konferanseke mezin bû nizam tu wê konferansê tu wê dewerê bûyî nizam xwişka Leylê. Tu çend konferansa tê bîram tu jî hatû vira Almanyayê da. Erê. Îja xwe min hevî ber sekinî wiha destê xwe da ber xwe aha serê xwe berjêr kir ber û giriya zev awî çaxê me ew tablo min pêşkêş da Nadia Murad da pey ra du derbe em rastî hev du dîsa hatin niha derbek jê ez hela pêş da navêjim gerem rastî hev de bê adê bê galeriya min da Ew jî mêrkezcî. Bê saet dibide de. Birê Mîran. Keda te min got serî de çaxê te endamê mala Êzdîn Oldenburgê û keda te wê malê de pir e. Ez xwe xwe hatime çend cara bûme mêvanê mala Êzdiyan. Yanî karekî gelek balkêş dikin, karekî gelek lazim dike ev mala Êzdiya. Lê timamiya ez cara çaxê yekemîn ez hatim de mal mezin e, dîwarekî sipî çîl qerxaj mezin û tabloya te yanî te vira kişandibû û çiqas jî çend care jî ez hatime timamî ev dîwar bi tabloyê te ve xemilîne û xêncî wî jî çiqas konferans derbas dibin timê jî yanî wek pîşenge te vir hazir e. Dereqa vê malê çi dikarî bêjî û çi çi karî dikî te niha vê malê de? Xwişka Leyla giliye te zaf rast e xwişka min tu hatî mala Êzdiya te dîtiye tu jî hunermendeke me mamosteke me hêja yî tu reşenbîreke me hêja jûrnalîsteke me hêja xwişka min ez gava 2000 hatim ez gava hatime Almanyê Sala 2000 û ez hatim zew dûrî vira mala Êzdiya 700 kîlometrê ez ber bi yaliyê ew bûm nêzkaya Dresdenê bûm. Ez çûme wan ewê Dresdenê ji wî çax îzin tire û ez teze hatim min tiştek nizanbû ziman jî pak nizanbû kes hevek ez rewiyam û got ez ê herime galeriya Dresdenê bibînim. Ez çûm Ez çûm yek rastî hat yekî Kurdê me Misilman bû. Got bira got çi dikî got polîs wê derê tije ne got tu çi dikî. Min got wele ez hatime bikeve galêr got bira niha adê te wê nîne te bigire wê te dîrek bişîne. Îja got tu yek Kurdê kî derê min got ez Kurdê Tirkiyeyê me. Min jê bira bibexşîne xapan min got ez ê keleke got keko got tu Kurdê wê ne got hebe tine Tu êzdiyê me yî Ermenistanê yê Rûsyayê. Min got wele wa ye dereca me got ne ji wê te bigirin. Zarê me tê kifşê. Erê Swed tê kifşê de. Êj ez kuşka xwe ra bêjim ez giş uçaxê hatim got mala êzdiya Oldenburgê heye. Êdî çend salek derbas bû ez hatim kuşka xwe ra bêjim hatime mala êzdiya got ew mala êzdiya ez hatim uçaxê Xwişka min jî Almanyayê dima. Ew Wittmundê weke 60 kîlometrî dûrî Oldenburgê bû. Ez çûme mala wan da heyto rahmetî min got wan da ew êzdî me Tirkiyê ne. Erê. Go em te bime mala êzdiya ber tu mala êzdiya sabike wakî tu bê nêzîkî me bimînî. Zan bû wakî xwişkam gotu wakî em me. Ez hatim mala êzdiya şahab ku rapê wî Vî çaxê destgirtiyê Telîm Tolan bû, te navê bîstiye Telîm Tolan serokê mala. Belê belê xurtekî gelek. Bû erê. Xwişka xwe ra bêjim wî çaxê Şahab Telîm ra gotin got aha mezin got milet tê rûdinê got divîne got tu dikarî hunereke xwe tiştekî tu hunermendekî way tu me ra ewa ziyareta Lalişa Nûranî çêkî. Îca min got ez ça ew bikim wê derê cî jî tine û bilind e zev bilind çê bû ewrê. Heyne serê xwişka xwe ra min zav çetnaye dît bûra ewa milet ewe lalişa min gelek gelek mezin e gelek mezin e 8 metra dirêjayê 3 metr nîv jî bilindayî ye zav min çetin kişan de perspektîva lazim e gere paş derî bê binêrî xwişka Leylê ez ça çê dikim xwedê piştevanê min bû tawiş piştevanê min çê kir erê milet zav tê dibîne awî çaxê ewa 2000 da min çê kir mehekî da. Mehekî da min çêkir, xwişka xwe ra bêjim. Ew jî ez çûm dahatim jî. Zav tiştê wa bû, min zav tême ez gawa bêjim rojê xilas nabe xwişka xwe ra bêjim. Min cefa jî zav dît xwişka Leyla. Esana xerîbî zor e. Çaxê tê her tişt hazir nîne. Yani xwişka Leyla Xwişka xwe ra bêjim evî çaxê nîvê zaf e bêjim gurç xwe ber ji telwîsê a xwe ber û zanê da timam derdiketin gurç xwe ber miletê û herdê wan bû. Xaliya wan bû bajarê Nota Tilbîsê bajarekî xaş û zêrîn e. Erê wadê berê da bavê kesî kûsîba bû îzdê me zevat wê derê xewitîn kar dikirin me rast bêje George merikî derê kanîke av xwar gere tu şêlûnekî vê jî îja wan axiya birê min jî vira û pêşiya matin digot mîran digot tu çira nayê Almanyayê da baş e hemû tişt baş e halê me heva pew em xwe ra yole diçûn xwişka Leylê paşê me dît êdî derece tine ye ew bazara lîlo vebû em diçûne bazarê jî me ê rast bêje xwişka xwe ra çi bû tinebû nîbû êdî yalî aboriyê de ez derketim hatim Ez pêşiya zarê xwe hatim. Erê xwişka xwe re bêjim pey re zarê min jî hatin wî şaxî. Şükür, şükür ne ferê te, neviyê te, zarê te, rex te ne yanî her tişt baş e. Şükür roja îro re. Xwelantiya te bike kurê min jî kurê Roland rast dikin cînarê we bûn mala xezûrê kurê min jî êdî ewa ya çempiyonatiyê ya Ewropayê stand ya King Boxê da. Baş e, hal baş e ji unîversîtetê de ne neviyim xulamtiya te bikin. Baş im bira hêviya Xwedê xwişka Leyla. Hêviya Xwedê şükür Xwedê yani mala Xwedê saetê bide te de xwişka zanê çi merî hevekî ziman tenê ew e wekî zar û ziman bîr nekin. Niha zarê me hêdî hêdî dihelin zanê xwişka Leyla. Neviyên wana tam Almanyayê bixebite. Yani zanî birê mîra te haqa tişt yani te haqa tişt got te dereqa gundê xwe gilî kir dereqa kalkê xwe yani ev kal bavê me dê bavê me ev hezkirina ziman hezkirina milet hezkirina hezkirina kevneşopiyê me yani dabûne me kiribûne nav rehê me me xwe kir me anî lê binê hinek bal me kêmasî çêdibe zarokê me te hêza xwe xwe got Yani zarok ziman inda ez êdî dereqa tiştê dinê na. Eger tu ziman nizanbî tê helbet edet jî nizanbî, helbet tê dîroka xwe jî nizanbî. Yani isan e. Eva eva kêmasiyeke mezin e nema jî ev bername tê çêkirin her yek çaxê tiştek jî şirove dike tiştek jî dibêje eger cahil gudariya me dikin dikarin ji vê bernameyê tiştekî hildin û hîn be û hîn bin jî. Nema dibinê re te heqa tişt kiriye, te heqa kar dikî yanî te ji têma têma tabloyê te, têma wêneyê te ji gundîtiyê bûn, ji çawa bînbaş got ji xezeyê bûn, ji dîrokê bûn. Yanî tu niha wan tişta dikî lê tu dibêjî dîsa ez ê vegerim. Gelek tişt maye dîsa ez ê vegerim, dîsa ez ê dîsa ez ê bikişînim çaxê bimîne ev tişt. Eger niha yanî silsilata min bîr dike lê ez ê bikişînim û wekî bibîne silsilata me bibîne û bibîne ev tişt hebûye. Eva tişt hebûye. Yanî eva tiştek siheta te xweş me Xwedê te razî be. Eva gelek gelek baş e. Lê eger ez dîsa pirsekî dixwazim birê mîra. Kerem ke. Te dixwest tiştek bigota hekî dixwazim Wala min dixwest tiştek bigota têkiliyê te xwişka Leyla tişt merî zaf bîra dike ne min te re got staris nê radis merî bermezinbûnê diçe tiştê gundîtiyê gav ez cal bûm bîra me de dewatê me gomeyê kolxozê de dikirin gom wî çaxê kolxoz bû digot sovxoz e ez kurt bêjim erê dikarê nîzamê heye bêjim te re. Te bêje bêje kurt bêje û tu min heme bêje te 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 yanî kulfeta xwe Te ji gund ne dît yanî ça bû yanî hev hev naskirin hîngê hev naskirin çawa bû birê Mîran? Xwişka Leylan giliye te sen selevî rast e wala esa ne na ne tenê bona min ez bêjim êzdiyê me yaliyê axbarna êlê axbarna yaliyê telik bêjî yaliyê kî derê bêjî êlê me yaliyê êsmiyasînê bêjî kî derê bêjî nîvê zaf hevdu nedidîtin ez bêjim xanima min Ji mala me bû. Bavê min, xezûrê min kurê kurapa bû. Kurê kurapa. Mala Xwedê ku to digotin. Ew tilbîsê diman. Ew tilbîsê diman ez ji gunda dimam. Ez hîn dibûm. Ez kursa çara bûm. Her ez wî çaxê xwişka xwe re bêjim. Xezûrêm dawetekî de ez dîtim ku ey birazê hat remelê be. Ez hemêz kirim got me bîstiye tu ha hîn dibî. Ez dê bavê min got ey got kê got Paşê min nizam du roj temam bû bavê min got em ê dere herim min qîz dîtiye. Ez got ez çara. Zavê tilbîs zavê tilbîsê yarê ema ser. Erê na ew apê min jî gundiyê me bûn ew ji gundê me bûn. Ew jî wan axiya derketin çûne tilbîsê. Natela xezûrê min navê hevala xwe ew yê xebaçiya wan ew ew ê da cê mêbilê dixebitî navê. Danî û natêla dan. Navê sa Senem e. Antoy desteberek da xwişka Senem, xwişka Senem. Hay navê digo ji dîtiye kete kirda. Ez ev kele kiriye ez adê bira. Yani îja xwişka xwe ra bêjim awî çaxî min got na baba ez heta dîploma xwe nestînim heta ev nakim ez nakim. De berê merî gudariya me mezina gudariya dê baba dikir. Wele min xanima xwe nedît we îja ew kirin apê min rahmetî kura pizma me hat yê ser min de hêrs ketin çi bûye tu haşa nayê gotine eybe tu hîn dibî diwe tu herî ewa xwe derî çi bibî min zor ew kirin min got min xwe ker kir ew kirin te roja dinê anîn texte danîn ew kirin rojtira dinê şîranî ne min xanima xwe dît û ne xanima ez dît. Birê Mîran, ay te hêja digot, te hêja got çaxê berê me gudariya mezina dikir yanî qedir hebû, qedir hebû. Niha ev tişt tu diçî gund tê, erê tu çûyî gund hatî, ev tişt maye yanî nemaye. Û ez dixwazim tu niha dorberî te ez çiqasî zanim Oldenburgê ev Êzdî û Kurdê me, miletê me yê yê Tirkiyê ne, hela yê Tirkiyê dimînin. Yanî ev qedr û qîmet, yanî ev edet maye navana de hanî nanê tu çi dikarî bêjî? Hegê hêsa hemberî hevkî, hemberî hegê tu hemberî hevkî berê niha bal me û bal wan e niha çane û çi ye? Dikarî bêjî hinekî dereqa wan kurtî. Êzdiyê me de em bêjin çar êja me got belî hene, sîpkî hene, de beleke zef ew hene kevne nav da xuşka xwe ra bêjim. Nav êzdiyê me Tirkiyê de zef hene em bêjim. Torî, torî zimanê wana em bêjim yê yaliyê ew ê din kartol ewana din patetê. Yê torî dibêjin patete. Lê êzdiyê yaliyê em bêjim wêran şarê wana dibên kartol. Nota çend xeber didin. Belê, erê. Îja xuşka xwe ra bêjim nawan da kek Navenda kultur heweke ewa mezin a, mezin e baş e, navenda heye. Lê mezin derketin vira jî zaf dihelin zanê xwişka xwe yaliye ziman da bêjî, yaliye ew da bêjî dihelin. Ça êzdiyê me vira Ewropayê wa ye, hene îsanê zaf baş jî zanê xwişka Leylê. Lê nîvê zaf ev bêjim ji 10 procenta 5 procent êdî kêm dibin, hêdî hêdî diçe yaliye zimên da, yaliye zimanê dayikê da. Erê û yalê niha êdî cal jê re dibin tu nikarî calê niha ewekî qewseqe dibêjin, awa dibêjin. Wekî meriya grûpê bêje dibêje ew niha nivî zew ke wekî gudariya dê bawa dabin. Ew mezinê niha jê hene wekî ew jê herin hewekî Ewropa de dihelin zanî xişka Leyla çi bêje wekî hey tune hey tune. Mixabin. Gere zarê xwe neviyê xwe zimanê dê hîn kin. Edetê xwe hîn kin ez bêjim yê xwarinê ji min gava min got ez êdî tu xeber de ez paşê çend giliya bona dawetê me ji hergê wade heye min ê bigot. Eger heye di kerem ke. Ferman. Kerema Xwedê te re pêşî gava digotin ey dawet dikirin ne pêşî qelen hebû cem e. A te ya ew ê da lê kiriye eskerî boyîk ya sincoq biza demir da. Ew kir tiyatra Elegezê jî ez xwe ber min ew dekara çi min çekiriye Elegezê. Lê ya telvîsê da jî lêwa û te ya nevoy dikir ez diçûm dihatim. Mirazê rahmetî Uzoyê Miraz û çat gotin. Cihê jî Mirazê Uzo Mirazê Uzo. Ew Uzo erê ji Pampê bû ne bijim Pampa Kurda bû. Mirazê Uzo ji Pampa Kurda bû ne? Ji Pampê bû tex. Erê Pampê erê. Li Pampê jî zaf evê me derketin digotin Pampa Pampa Kurda. Niha dibin Sîpan ne xuşka xwe ra bêjim. Erê. Îja xuşka Leylê. Gava pêşî qelen hebû. Giliyê kal bava me digot wî çaxê emenî gava çê dikirin kulav çê dikirin keçê 14 salî gere çêkirana keçê gava çê dikir digot haşa digot êdî wadê wî zewaca wê ye wadê mêran e îja kulos digotin kalkê min rahmetî digot digot gava diçû keç dinêrî 13 14 salî bû digot hela bira malxê ew kîjan dixwaze wî bûkê ew ke xezûr Kulosê xwe bavêje da. Wekî keçik erdê neket adê zewacê. Gilî dike. Gilî dikin xuşka me. Ewa bêje tiştekî rast e dere ewa êdî henek tê gotinê. Îja lê keç 14 15 salî de ev jî hînî emeniya dikirin. Dayika dayikê wana pîrkê wana digo wekî diçe mala mêra de bira destpêşe be. Ça ya wanê stumaniya wana da ya anayî Wana tiştê giravenci wa. Birê Mîran eva rast çaxê hîn dikirin wana yanî fêrî wan tişta dikirin eva gelek gelek baş e em jî gerekê yanî niha carê hîn kir lê çaxê 15 salî didane mêr eva ne baş bû 14 15 eva ne. Ew ne baş û xwişka Leylê niha baş e, wî yalî da niha baş e. Îja ez bêjim qelenê wan zêr dibirîn, kîjanî dewletî bû zêrê wan hebû, kîjanî tine bû pez dewar bû tiştek wisa bizim bû, bizim bû tiştê ha dibirîn digot bira bikije mirazê xwe da. De dewletî başqe hebûn, zehf poyên kalkê me Elî zehf gilî dikirin. Berê hewek dewletî başqe bûn, belengaz kesî başqe bûn, rastî mala Xwedê nav me miletê me de jî ew e, ewa dereca. Îja wan axiya derketin qelenê ewa wan jî çi bû cêzê wan jî kulaw bû ew datanîn. Îja wan axiya pere derketin peretî ew kirin ez bêjim qele ewa wan de cêz didan cêz wî çaxê ez bêjim galiyê dayikê me wana qutî qutîk bedew çê dikirin cilê wan xwe didanê de erê û pere bû canê wî jî hebû dîsa mal didanê pez dewar bû. Îja wan axiya derket dîsa qelem bû 20,000, 30,000 quber qelenê 25,000 da bu bar Erê qelem didan û ez bêjim wana ji cihêz didan, ez bêjim gardorke digon mebel danê da ew danê da hêdî hêdî pêş da çû hêdî xanî didanê da ji ewa yekê yekê dinêrî ereba kilîta erebê didanê da qelem hate hildanê da. Jî dide. Ewa jî alîkarî alîkarî zarê xwe dikirin yani ew jî dikin e êdî kê Wişka Leylê. Lê eva ne edet e. Eva gerekê nebe edet. Eva yani her yek yaza Tu berzanî. Gere tiştek hebe edet. Alê êzdiyê me ya yê Tirkiyê. Ez bêjim ewana qelen zef ba dibire. Çima zef Heta niha jî. Heta niha jî ne qelen heye. Erê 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 xwişka xwe ra bêjim. Na wan axiya êdî hewekî kêm kirine. 40,000 50,000 îro. Îja wana digot ew ew ra digot kiloyê dara. Yan belkî dara. Ê tu zev zana qasa 40,000 ez çend derba çûme dawatê wan da. Min dîtiye me tiştê xeydandinê bira êzdiyê me torî me nexeydin. Êzdiyê torî qelen zev hildan. Êzdiyê torî camêr in, nandar in. Baş in, îsa ne baş in lê qelenê qîza zev hildan. Kuşka ra dinêrin. Zev tişt hebûn hebêjin te qîzê dinêrî jî ew dibû merî se ewana camêr te got 40,000 devê da 50,000 ya. Zêre çiye? Ez dîn bibû. Horî ye, horî. Îja duşmîş bû, min got zarên bê neviran neyê ma mezin bin, nav îzdiyê me ney. Min got ez ê kî derî 40 50 hezarî bîr bidim wakî qelem bidim. Ez ez êdî hevekî henek dibêjim xwişka Leyli. Êdî te na rastî mala Xwedê wa bû. Na êzdiyê me Iraqê qelem ele dan dîse hene divê şîrê dê ye ew e kemî kêm de 15 hezar al didin. Dîsa hildidin. Hildidin jî gelek zêra jî didin ez min jî dîtiye çend cara. Erê xwişka Leyla. Ez ev tu zanim ez hey ez nawêjim tiştê ez dereca nawêjim. Nivê hene dixeydin zanê dibêj ana bo pista derçe. Zanî birê Mîran ev adetê me ye gelekî bêxweykirinê yani hinekî hinekî zêde dikin hinekî rengê digoyîzin hinekî bi rengekî xirab niha gelek tişt çêbiye lê ev adet e bêjim dikin alîkariya Zarokê xwe dikin, alîkariya cahala dikin ev tişt baş e lê gerekê yanî ne tiştek zêde zêde nekin çi tiştê nû gerekê neynin neynin û nebêjin ev edetê me ye. Gelek tişt yanî şayê me de û şînê me de jî gelek tiştê nû anîne anîne kirine nav dîn de dibêjin eva eva edetê me hesa bû. Yanî ne hesa bû edetê me. Edetê me bingeha wî hebû. Bingeh bi curekî dinê ye. Yanî bere bere tiştê tiştê ne baş zêde dibin û dibêjin eva edetê me ye. Yanî em gerekî wan tişta sa hinekî ew bikin. Birî lê lê xaxa malbeta te de yanî bi wê edetê me çi hatiye xweykirinê? Yanî bi xaxa Xwişka Leyla, ez niha bêjim de Xwedê bira bextê timam êzdîxana me re be û miletê me re be, Kurd re be, timam biratiya hev re be. Ez bêjim ez niha mal de ji ez carna tên ez xwe ber cî xwarinê xaş çê dikim. Ez sîn bûme ber ez xwe ber çê dikim. Ez carna xama xwe dibêjim sene ez yevî tiştî çêkim. Eva min ez hatiye evî goştî çêkim. Ez çav tiştê berê çê dikirin cem e sawarê Sawarê kartola çê dikirin. Erê xaşîla serdev digotin pê keşka gawa ew dikirin. Pê keşka. Îja rûmê helandî berî ser didan. Erê sa xaş dixarin. Êzdê me gawa diçûne tirpanê, diçûne kêlengê. Xale diçûne kêlengê îja zehd. Kêfa me xweş kir. Yanî ka niha ka tiştê sebirin Ewropayê keşk û. Îro xwişka Leyla xaşlamek çêkir de zarê me hat. Min got ez ê destê xwe min got rojekê hat. Roşî canê we be, roşî can be. Xaşlamek çêkir destê xwe ça xaşlama gava çiya xaşlama çoban şivanê me serê çay çêkir. Îja rahmetiyê apên koto wana ez gava diçûn tilûsê diçûn digot gola kotîk. Wê derê pez dibirin şerjê dikirin av dikişiya hinda orta me mîrekê da xwişka xwe rabêje. Pez şerjê dikirin dikirin isa xaş bû tema wê derê zeviş ne ava sar da. Çi hele zehf tişt heye tiştê ca zehf heye xwişka Leyli tiştê wa. Zehf heye mixabin mixabin gelek tişt inda inda biye gelek zehf tişt inda biye xwişka Leyli. Bîranîn gelek tişt biye tenê bîranîn. Ay aysa bîranîn xwişka Leyli. Ez ê gilîkî bêjim. Ez andoy birakim em Tilbîsê hatin hatine gundê me hatin bavê min rahmetî wana bûn andoy ji tem hatin. Em çûn min got em herin serîkî pîrka min gogê xin pîrka yaliyê diya min da. Mala kalkê Rostemê Çolo navda navê wan hebû. Pîrka wî çaxê êdî 89 salî 90 salî bû. Ez ando çûne wê derê da kerne xanî timamî tendûrê oda ew ê berê adê ew kir erê em çûn timam dît Heske heskê pê ew ê sîtila de hev dixin pê xwarinê heskek dilê ando hat. Min got pîrkê min got hevalê min destebirakê min got ew heskê got bibe kurê min bibe hela bêje ando da ew hes da ando da. Berê kevçiyê dar bû xwişka Leylê sîtil bû berê em diçûne min ez diçûme nanê ew ê kalkên wana dibirin Kalkêm Elî wana tepan dişan nan zeviya digo nanê pala bibir. Îja me nan dibir pê destan ew kirin zet ew sawar ana sawar goşt ser ew rûn destê wan wa dikişand. Îja tamam simêl bûn. Aha simêlê xwe dixistin mala xwe dê tê bîra min darin xwişka Leyli. Em cahal bûn êdî 13 14 salî xwe dihate bîra min. Xweş bû. Herê ew çû tamam xer nek. Hêja te xwişka Leyli xwedê saetê bide te tu tiştê saet tamam bîra min çû. Tu ew dikê hêdê hêdî dikeve bîra min. Ê baş e yanî lê îro em bona wê yekê îro rastî ew tune çaxê em bêjin çi zanin. Xwişka Leyla govencî dewa dibûn xandî dihatin gundiya xandî destê hev dibe direwandin dibirine malê xwe da êvarê govend giran dibû ewa da kolxoz bûn şer soxoz û kulûba da lê dixistin îja êvarê diçûne pey zeya û pey xandiya danên îja govend esa giran lê dixistin ser ser dewatê ser kulmê xwe dikir kilosê xwe ser dewatî ew dikişand Sêpî digotin, bêrbêrî digotin, bona cehala tiringî digotin, zew ewê me hebû. Wî çax te kamilê Zanî mixabin birê mîre mixabin ay ev reqasê me jî inda bûne. Tu diçî dema te tenê bi corekî direqisin xilas. Berê dibînî te hêja çiqa nav gotin. Na nema sed mixabin ev jî inda bûne. Ê rast e xwişka lê ne hêja dibêjim hêdî hêdî qurne tê guhestinê de hêdî hêdî xwedê bike hevekî ewa me bimîne tiştê me kevnar bimînin xwişka Leylî xwedê destê te re te heger eger milet tê eger milet ev koka xwe inda ke û niha welatê Ewropayê de her tişt baş çêkirî ye. Herger tu ser koka xwe şîne tê pêra pêra hildî ev kultura ev Ewropiya. Yanî gelek hêsan dikarî. Eger tu koka xwe nizanî tu gelek hêsan dikarî kultura Ewropiyan dî. Û tu hêsan bihelî herî. Rast e xwişka min. Tu bixwazî nexwazî tê bihelî. Nema Ewropî isa her tişt çêkirine. Te hergê hîmê te qewî nîne hîmê te koka te qewî nîne tê zû bihelî. Tê pêra pêra bihelî derbasî ser van tişta bî. Ev ne ev jî dixwazin yanî ev jî heye elbet. Xwişka Leyli. Xwişka Leyli tiştekî xeyd nîne. Aniha em bêjin ser xwe, ser malbeta xwe bêjim. Zar û xulamtiya te bikin, neviyên bizewcin. Zarê min em bêjim kurê wan çêbû neviyên min re çû min got navê temam êskiya min da ser. Navê kurê min Elî daye ser Roland. Erê tenê ew gawa ew bû. Roland. Erê navê da ser de. Elî Elî jî ne navê ne navê çaxê ser ne navê Kurdan ev jî. Yani dengî ketiye nav me. Xwişka xwe re bêjim lê niha bûkê me merî naxwaze dilê wan bêşîna û bûkam dengê min jî diçê de. Niha navê şiletê dine ser zarê xwe de ew dike merî çi bêje. Bi hema wana helal be navê wan lê hêdî hêdî merî tê helalandinê de xwişka xwe re bêjim. Gudariya mezina nakin îdî. Îdî gudariya mezina nakin. Ez gunê xwe xwişka Leylê Ez gunê xwe niha rast dibêjim, îro niha ewa te ya kenişokez dibêjim. Her kurê xwe re dibêjim, neviyê min şikir xulamçe te bikin. Xwedê bike milet temam jê çi milet heye mirazê wan zarê wan nevî wan be xwişka xwe ra bêj min got wakê ewa çi galeriyan heye mala êzdiyan niha jî dibêje em cikî te re çêkire bibe heta ez ne mantamê ya ewa Ewropî de ez nizanim hela pêş dana wê jin payê xwe jî nadin xwişka Leylê. Îja min got ez gunê xwe tême sê kurê zarok aqa pere çûn ew bûn bira bixebtin galerîke biçûk ev suretên timam ew ê de ez îro hem ez wê tine me dinê divê xwedê nemegê. Erê xwişka Leyla Merî nizane se'eniya me ra çi lê kiriye. Hem jî mezin dibe. Ev ew tiştê min boş neçin. Ew niha zaro ne nevî ne fehm nakin ewa çi suret e ew çi suret e bigirin bavêjin bikirin ew bikin. Ev suret wadey derbas dibe her milyon ez xwe bona xwe najî milyon. Yani eva rehê temamiya rehê te qeweta te hêza xwe te daye wan ev wek zarokê te ne. Erê gunê xwe dikim ez sê wan da niha da wana hîn dikim û bira xulamtiya te bikin niha da xebitin xanikê ew bikin tenê jêrê qetekî baş ew bikin suretên tê de heta la Ewropa çi dike em nizanin em timam jî heta sibê nizanin çi dibe xwişka Leyli Xwedê awekî sewî agirî dake Xwedê bike bira bira Xwedê bike tifaq bike nav milet timamî de çi milet hebe ne miletê Êzdî tenê Kurd Kurdistanê timam hemû tişt ne maestro mamoste hêja Cegerxûn digot digot gelî bira gelî cimetê Heta hev re bikin qencî hev re baş nîbin hev re baş nîbin hemû ez bêjim îro partiya wana hev re baş nîbe Kurd hev re baş nîbe dijminê wana yeko yeko wê biqet a bişkêne yeko yek. Yani yek her hev re newne yek bûn de dijminê wana kêm ke yek bi yek bişkale. Ew giliyê berê da mezina da mamosta Cegerxûn tu zanî xwe ber zanî xwandî çi ew ê me dixwîne têr nabe. Îsa ji wala çê dibe xwişka Leyla. Birê Mîran, warê em dîsa vegerin ser Mîranê wênekêş. Ê kerem ke xwişka. Gelek xweş e em vegerin ser Mîranê wênekêş. Birê Mîran, bal te rîtualek heye her yek ay tu çaxê tu dest pê dikî. Belê. Şebeqê roja te çawa dest pê dibe? Tu çaxê dest pê dikî tu bêjim bikişînî tiştekî. Yanî binitirînî. Yanî rîtualeke te heye tiştekî tu dikî û pişt re yanî dest pê dikî tu tabloya çê dikî. Goşka Leylê zanî ya huneriyê ça ne. Hunerî gere tiştekî ça tu xewnekî dibînî ne nişkê we ew dibînî. Hunerî ça tu îro mamostê me lê dikin ger tiştekî lê dikin ne çi qeyma wê hemû tişt gere rastî be. Îro milet dibîne. Ez îro jê divê gere ez nîvê zar ji natûrê be jî zanê. Ev ji min ha kompozîsyekê ez çê dikim. Deraqa ew cana jî ez pîreka xwe re dêm hela warê a rûnê ha bike destê çane wekî merî bizan be. Îro tenê humirmendê me bêjim niha Picasso lê kiriye, Leonardo da Vinci lê kiriye, çiqa humirmendê ew heye. Zef hunerê ev bêjim ke nav boya cirekî lê dike. Êl girewt Cirekî lê kine. Ez dibêjim ewa qurnê pêşê me dibêjin. Heye 500 sal pêş de ez bêjim niha Michelangelo gava ez bêjim ev çê dikir digotin pê gotina gotiya gav kursena dikir diçûn mirî ji ewê derdixistin hestiya dinêrî çê dikir ji mezel derdixistin. Wî çax tirs xof tine. Ana xwe ber xîmê kun çê dikin. A niha ya me em hemû tiştê Destê xwe dikirin, destê xwe dikirin tînin lê hunermendî gere te de hebe xwişka Leylê. Hunerî merva da tine na kompozîsyon ez çê dikim, ez ser ew ê çê dikim, ser îro kaxaz çê dikim, nirim çane ewî davêjim yekî dinê çê dikim, hela binir çane. Tiştekî ew e ber yekê lava dikim ez dê warê rûnê pîreke yan xort ez dê meha rûnê ew ê dikim, yê dinê jî serê xwe de ez temam dikim. Serê xwe de gere tu bizanî. Baş birê mîna hinekî madê me madê me tê êdî serev ke ez dixwazim hinekî çend pirsa jî dîsa bidime te em hinekî dirêj nekin. Tu wek tu wek wênekêş te yê bixwesta rastî kîjan kumîrê xwe yanî skeriyê xwe bihatay. Wek wênekêş. Baş fehm nekir. Xwişka Leyla. Tu wênekêşî te yê bixwesta rastî kîjan wênekêşî bihata yanî ay bi xwe bi razela dilê xwe yanî eva bi rihê dilê te de heye ey xazila ez rastî bêjim Picasso bihatima yanî niha gelekî nav û deng hatine te yê bixwaze te rastî kîjanî bihatay. Gelek hene niha jî gelek hene. Niha ez bêjim zaf ez bêjim dertê niha împresyonîstî haqa tine ye ez bêjim min dixwast zaf ez rastî humirmendê Kurd Kurda bihatama. Belê e yê Kurda e kîjanî. Navê wan bîra min çi ye carna min re lê dike Facebookê de. Zew camêrek baş me re çend derba gazî min kirine weke Kurdistana Iraqê da ew ê Dihokê wana vekin. Erê ya min niha pey wê nexweşiyê re seva nexweşî derket îzin nedidan. Niha jî heta siviyê me wekî pasporta xwe bistî min xwe guhest. De baş e. Ew yek Planê te bêje. Yekê jî dixwazim rastî ay hunermendê me wênekêşê me yê Kurdistanê bê. Rastî Têmûr bê. Ew wênek em hevekî kêleke hevrûn yek andey bira yê çe rama xwedê zanî ez bona wana zaf bejna xwe ditewim ber Rame wan be. Erê rame wan be me zaf hevaltî tewe dikir. Ez dixwazim rastî hev bên hevek em tewe hev de pirsa binê hev da hevek nîşe hev bikin wekî pêşenge xwedê wî şexe hez bike çê bikin em temam kîjanî sax mane em tewe hev de pêşengek. Xwedê bikim, bi Xwedê bikim. Planê te yê dawî çi ne? Tu niha ser çi kar dikî yanî Niha xwişka Leyli ew niha kar dikim eweke min heye niha bona Nadia Murad û hewa me keçeke jurnalîst e navê bîra min çi ye gere min cem xwe lê nekiriye erê. Û zaf hunermendê me jî hene em dixwast hev wana rastî wana bêm xeberdanan kompozîsyek wê karê çêkin bona gundê Koço. Erê kompozîsyek jî çawê deştê de gava dihelin û dikevin hisa heta na estî wana derdixin. Du heb kompozîsyon sê kompozîsyon seba Şengalê ye. Yê dinê jî ez çê dikim dereqa bêjim malhebûna gundîtiyê de gund da ça min dîtiye biçûk da ya tiştên hene biçûk in jî ez dixwazim hevek tabloyê mezin çêkim êdî ew e destê min û îro ez bêjim xwişkeke nota te camêrekî ez bêjim mamosta reşenbîrekî me çi ra na ez sûretê wan çêkim bona galeriyê ne ez bêjim çêkim ha te ra inda bibe sibê Lê planê lê planê Planê te hene çaxê tu pîşengeke şexsî çêkî. Erê ewa plana min heye heta biharê yê Alman hatin jurnalîst hatine vira da yekê dîploma xwe hazir dikir hat çiqa nîv saet nîvekê ewa min tabloyê min temam kişand keçeke cahal bû Alman yeke 23 salî bû temam kişand got em ê têne fîlm fîlmê çêkin êdî em nizan çi be ew eyla zanê êdî. Birê Mîran, lê tu wênekêşê yê gêncê re yê nû dest pê dikin. Min dixwest ev gilî ji bigota. Tu çi çi tê çi şîretê bidî wana? Xwişka Leyli min dît du hev xortê me yek ez bêjim ewa çêdike heykela çêdike ew têrlêmêziyanê dabû çam têrlêmêziyan gav got min xel têrlêmêziyan xilas kir ne sepênc û yek ji xortek jî heye teze cihal e çey şkola huneriyê wana ev min Facebookê da dît carna laliş divî nişa dikir min dît îja yekê min ra lê kir min raz ket dibêje mîran ew gede ketiye ew ê da ketiye têrlêmêziyanê her jî min got Xwedê bextê wan ra bêjim bira ew bike çimkî ew digot ez gere yek digot ez bime ew ê da Picasso yekê digot ez ê bime çi da camêr nemine Picasso bimine Picasso Na na rind e çaxê yek heye dixwaze yanî ber Zanî çi xwişka Xwedê bike yek yekê zêdetir be xwişka Leylê. Nivî tiştekî sana gere û his bikin pey herin. Pey herin. Pey zewecê re bernedin. Gu nene pera da. Ew tu xwe berzanî. Gu nede qe pera da. Û tilwisê jî erê xût xondê da Zaka ser bo me dikir ew dikir. Tiştê ew nav merî heye suretê xwe firotiye jî tiştê vira jî çend suret firotiye lê hema bibexşînin êziyê me vira jî a xwesa zef ew ew nake. Hema belaş dixwazin bê pere tu çêkî bide dinca fotoğrafekî me Hela qedrê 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 hela wan vêna vêna nizanin hela. Na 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 yani tiştekî ew tî nîne ewa giliyê min e Xwedê bike çiqa cahalê me gencê me hene yê kîjan naketiye Nizam telvîsê ji çend ew ketine akademiyê de ez dibînim ew xortekî te nîşan kir ew Facebookê de sûreta çê dikin gere wisa çêkin hewekî motîva wan tê de hebe xwişka Leylê heta tiştekî kopî san tê de tine ew naw ne hunermenda îro ew tiştê zev kopî ne kopî herê em dibêjin praktîkum em gava lêngiran ji ew bû nabêje ando da jî ev Kopê hemû timamî kopêkê êdî ew çê nabe. Sûret dayîn ew nigere merî tişta dayîne lê binêre. Îro portrêtê te îro tu xwişkeke delal jurnalîsta me gere bê rûne sûretê te binêre û çêkir tima wekî tiştê riyal be. Tiştê riyal gere tê de hebe wekî tu bibî hunir da. Îro tu divî loçik de dajoy tu xwe ver nikarî divê a hesab dikim hatin gere tu tişî ezmana. Tirs gere. Rast e birê mîra. Rast e birê mîra. Sehet xweş. Zanî me bernama xwe dest pê kir me got yektî di pirengî de ne. Û rastî jî esa ne Mîran birê Mîran te vê bi vê nexşê xwe bi vê awazê xwe bi vê xweşka te bi vê tablo xwe te vê pirengî nîşa dikî û bi pirengî de jiyan hê xweşik dibe û hê bedev dibe hê balkêş dibe yanî bi van reng rengî de îro binê me me jî dere xwe gelek gelek tişta yanî me îro qise kir me xeber de me anî ziman. Bîranîneke gelek spas bona wî bîranînê te xweş birê Mîran gelek gelek xweş bû. Ez jî spasiya Ez bawer im ez hêvîdar im hêvîdar im eger cahalê me anî temaşevanê me gudariya me kirine helbet wê tiştekî wê bîranînê hildin wê tiştekî hîn bin. Ez hêvîdar im çaxê her her bernameke me helbet tiştekî dide milet, helbet tiştekî dide temaşe temaşevana. Isan e eger ev tişt tune be ne jî lazim e ev bername bêne yanî çêkirin. Dema jî ez hêvîdar im, hêvîdar im çaxê rastî jî karê em dikin karekî balkêş e. Nema em rastî mirovê isa tên Kîjan jiyanek derbas bûne, emrek derbas bûne heta gihîştine wê rojê. Binê pêşe çiqas tiştekî baş e. Eger pêşê te hatî, te hatî were Ewropayê te inda nebû. Yanî te te karibû ser pê xwe bisekinî. Eger pêşê te tune bûye, eger xwendina te tune bûye, eger ev yanî ev hîmê te yê miletiyê tune bûye, helbet te jî dikaribû nav Ewropayê de inda bûye biçûye. Nema jî ez dibêjim ev her tişt Her tişt gelek giring in û gelek balkêş in. Gerekî zarokên me hîn bin, gerekî hînî ziman bin, hîngî xwendinê bin û û pê re jî gerekî ser koka xwe bimînin û zimanê xwe hîn bin. Serî ya sereke ziman. Ziman bizan bî tê dîroka xwe jî hîn bî tê her tiştî. Dîsa ez dibêjim gelek gelek spas bona vê bîranîna xweş, bona bona tevbûna te bernama me û gilî xwe dawî jî bêje em bernama xwe ser hev didabînin. Ez jî spasiya xwe te dikim. Wakî tu îro wan kelweşopa, wan tişta te îro negota merî hêdî hêdî ew tê ser gilî berê da. Tiştê xwe aniha min hêja bernama te gawa em bêjim derbas kir tu jî xwişkeke me hêjayî berê de em zane zû da te nas dikim te dersê Te telwîsê tu mamostayê jî xebitî te dersê ermenî jî dida bêjim zaroka min wa bîstibû erê xwişka xwe re bêjim te zef tiştê ew kevne şop ez ewa te bernama te esane aniha cem tiştê kompozîsyên sa kene ewê derdim xwedê ez ê zû xilas kim ez zef tiştê wan kevne şopê tiştê gundîtiyê cahaltiya xwe hela biçûktiya xwe jî ez dikime bîra xwe ez ê çend tablo jê çêkim. Herê mala Xwedê. Û ez sojî te re didim, xwişkeke notha te hake te gere tiştekî te û rojekî û mêwan hate hema bêjim saetekî du da tu rûnê ez sûretê hev kim bikeve pêşenga min da. Tu jî zaf Rojê Xwedê gelek in em ê carekî dîsa rastî hev dibên. Ez temaşevanê me re jî dixwazim spasiya xwe bidime temaşevanê me. Spas çaxê em na ay Haqa wade rûniştine û me dişopînin û gudariya me dikin, me temaşe dikin. Û wan re saxî silametî dixwazim, şeveke baş dixwazim û yekşema dinê ez hêvîdar im em ê dîsa rastî hev dibin û em dixwazin çaxê bernama me jî timê jî bê parvekirinê gudarî bike û hîn bi esene yanî gav bi gav em gerekê pêş diherin. Dîsa carekê spas temaşevanê spas Mîran birê Mîran re Mîranê Okê re wênekêşê me yanî nav û deng hostê firçeyê naskirî re yanî gelek gelek spas û şeva te bê nexweş û se jî şeva Her rî ser xaşiyê û milet re timam ez serbaxt dixwazim timam baş in bextewariyê timama re dixwazim îsal ji te re xwişka Leylê te û neferê te malbeta te re spasiya xwe tînim ji bernama te re jî. Xatirê we xatirê we. Ser çavê min.